Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û destûra ku Allah Teala ji me re şandî ji vê Qur'ana pîroz em gihane sûretê El Muzemmîl. Muzemmîl ew jî sûretekî ku li Mekkehê nazil bûye. 19 ayet in yan jî 20 ayet in. Ayeta bîsta li Medînê nazil bûye. Muzemmîl ew ê ku xwe li cila pêçaye. Wextê ku Pêxember aleyhîsselatu weselam di şikefta Hîrayê de pêxembertî jê re hat, wehî ewil, wehya ewil ku jê re hat, tirsiya. Malûm e tiştê wilo hê nedîtibûn. Ev 40 sal bû tiştê wilo nedîtibûn. Di 40 salî de li şikefta Hîrayê wextê ku Cebraîl nû hat xweşanî wî kir û jê re wehî got anî ku bixwêne û tirsiya û hate malê got min binixumênin, min binixumênin cil li xwe pêçan kete tayê de kete tirsê de. Allah Teala êdî ev sûret nazil kir. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe, nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Û Er-Rehîm roja qiyametê rehma xwe li mislimana bawermenda tenê dike. Rehmê li kafira nake. Allah Teala dibê Ya eyyuhel muzzemmîlu Ey ew ê ku xwe li xwe li cila pêçaya yanî pêxember aleyhissalatu vesselam. Qumil leyla Bi şev raba li mêj bike. Îlla qelîlen hindikî şevê ne tê de. Yanî bi şev li mêj bike rabe bi şev nimêja bike îlla qelîlen îlla hindik hindik qismî yanî nîsfehu nîvê wê. Ew înqus minhu yanî nîvê şevê ji şevê nîvî raza û nîvî raba li mêja bike. Ew inqus minhu yan ji nîvî jî kêmtir bike. Qelîlen tiştikî hindik yanî silûs, sêyek. Yanî sêyeka şevê raba li mêj bike. Ew zid eleyhî yan zêdeyî silûsê yanî zêdeyî sêyekê yanî sê behra di do. Li mêj bikim. Di serê ewilê Îslamê de ev li mêja şevê ferz bû. Li ser pêxember jî aleyhissalatu vesselam û li ser ummeta wî jî ferz bû. Heta ku êdî ev pênc wext li mêj ferz bûn di şev û rojê de pênc wext. Êdî ev li mêja şevê Allah Teala rakir yanî nesix kir. Ne ferz e êdî. Û rettilil Qur'ane. Û ya Muhammed Qur'anê hêdî hêdî bixwêne, tertîlen. Qur'anê wilo girane girana, fehme fehme bixwêne. Ne wilo bi lezê. Tertîl. Înna senulqî aleyke qewlen seqîla. Muheqeq em ê gotineke giran yanî Qur'aneke giran avêjine ser te. Yeke wilo bi tirs. Lewra di vê Qur'anê de emr û ferman hene. Ev Qur'an qanûn û nîzam e. Qanûn û nîzam e. Bi tirs e. Barê wê giran e. Inne naşi'etel leylî muheqeq rabûna bi şevê yanî ku bi şev miho rabê li mêja bikê hiye eşeddu wet'en bêhtir qelb û guh li ser fêhmkirinê disekinê. Wa eqwemu qîlen û gotina wê bêhtir fehma ye. Yanî ku bi şev. Miho rabê bixwênê rabê li mêj bikê. Ê di wê mêjê de miho Quranê jî dixwênê. Ew rabûna bi şevê ku miho Quranê bixwênê û li mêj bikê bêhtir yanî pê li guhê mihov û qelbê miho dikê. Yanî di guhê miho re diçê yanî miho fehm dikê. Inne leke fin nehari sebhen tewîla. Muheqeq ji te re di biro de xebateke dûvdirêj heye. Yanî biro hûn dixebitin, hûn diteebin. Firseta we çênabe ku hûn Quranê bixwînin. Hûn bixwînî jî tam hişê we nelê ye. Êdî qismekî şevê raba li mêj bike û Quranê bixwîne. Wezkur isme rabbike û Rabbê xwe bi bîr bêne. Rabbê xwe bi bîr bêne. Navê Rabbê xwe bi bîr bêne yanê bê Bismillahirrahmanirrahim. Ve tebettel îleyhi tebtîlen û bi timamî xwe veqetêne. Xwe qut bike ji Allah re yanî ji îbadet re. Rabbul meşriqî wel mexribî ew Allah xwediyê meşriqê ye û xwediyê mexribê ye. Meşriq yanî rohilat, mexrib roava. Yanî Allah Teala Rabbê rohilatê jî ye û Rabbê roava jî ye. La îlahe îlla huwa. Ji wî pê ve tu îleh nînin. Ji wî pê ve îleh ji we re nînin. Tu kesî nekine îlehê xwe. Îleh manaya wê çi ye? Ê ku qanûn û nîzama deynê. Îleh manaya ê ku tu jê re teslîmiyetê ji qanûnê wî re bikî. Tu ji qanûn û nîzamê kê re serê xwe bitewênê, îtaat û teslîmiyetê bikê, mana ku tu wî dikê îlahê xwe, tu wî dikê Rebbê xwe. Yanî ji xeyrî Allah yê ku qanûn û nîzama deynin hene, zaf in. Ewana îlahê batil û sixte ne. Em ji wan re dibê La îlaha îllallah. La îlaha tu îlah nînin îllallah ji Allah pê ve. Fettexizhu wekîlen. Wî Allahî ji xwe re bike wekîl. Yanî xwe bispêre wî. Û wesbîr ala ma yeqûlûn. Û ya Muhammed sebir bike. Li ser gotinê va kafira ku ji te re dibêjin sebir bike. Yanî wê eziyeta ku li te dikin, wa gotin û bêbextiyê ku ji te re dibêjin henek û tinazê xwe bi te dikin, sebir bike li ser wan. Wehcurhum hecren cemîlen û dev ji wa berda bi xweşikatî. Yanî bêhna xwe teng neke, dev ji wa berda. Sebir bike. Ev ayet beriya emrê cîhadê. Beriya ku Allah Teala cîhadê emir bike ev ayet şiyandibûn. Êdî piştî re Allah Teala ayetê cîhadê şiyandin ku hûn ê bi kafiran re hûn ê herbê bikin. Ya eyuhen nebiyyu cahidul kuffara wel munafiqîn. Ey nebî, ey pêxemberê min bi kafiran re û bi munafiqan re cîhadê bike. Wegluz aleyhim û ji wan re hişk be. Ney nermok ba, ne nerme ba. Welo xwe nerme nerme neke. Nebê bila dilê wa ji min nemênê. Dilê wa dimênê bila bimênê korî ma wa kirî. Meze van ayetê wilo ê dewra Mekkehê ne. Di dewra Mekkehê de 13 salê ewil Allah Teala cîhad şerrê bi kafiran re bi neyarê Îslamê re ê ku herbê dikin, kafirê ku neyartiya Îslamê dikin bi Îslamê re herbê dikin, Allah Teala negotibû hûn jî bi wan re herbê bikin. Digot sebir bike, sebir bike, bi xweşikatî ber dev ji wan berda, sebir bike, sebir bike heta êdî Allah Teala di dewra Medînê de êdî goya Nebî, ey pêxemberê min, got bi kafiran re cîhadê bikin, herbê bikin. Fêmû? Wezernî welmukezzibîn Dev ji min û wayê ku. Kîtaba min virrêt qulbên dev ji min û wan berda. Yanî ez ê besî wa bim. Ez ê ji heqê wa derkevim. Yanî van serokê girregirrê pêşîvan û serokê kafira ku milet ji riya Allah Teala dizîvirênin, qanûn û nîzama li ser serê milet çêdikin zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin bi navê layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiyê dev ji min û wa berda. Ez ê ji heqî wa werim. Yanî wan serokê muşrikê Mekkeyê jî Allah Teala got dev ji min û wa berda. Ez ê ji heqî wa werim. Ez ê cezayê wa bidime wa. Awan mukezzibînê ku kîtaba Allah Teala li virê diqulibandin, pêxemberê Allah Teala li virê diqulibandin. Ûlî ni'metî, xweyî ni'met in, min ewqa ni'met min dane wa. Wemehhilhum qelîlen, Ya Muhammed, demeke hindik, zemanekî hindik muhletê bide wan, muhlet. Êdî di Herba Bedrê de evqa serokê muşrika girregirr û pêşîvanê va muşrikê dewleta Mekkehê hemû hatine kuştin. Qederê heftê hebî hatine kuştin. Înna ledeyna enkalen, Muheqeq li cem me qeyd û zincîr hene. Yanî wan zincîr û û toqê giran ku roja qiyametê wê pê wê wene girêdan û li cem me ew zincîr û toqê giran hene we cehîmen û li cem me agirekî bi şewat heye, cehennem heye. Yanî em ê wa girê bidin bi wa zincîra û em ê wa bavêjine wê cehennemê. We teamen za gusseh û xwarineke xwedî stirî. Yanî gava bixwin di qirka wa de bimênê, stirî. Xwarineke xwedî stirî ya. Dara ziqûmê ya. Dara zarî'ê ya, xislînê ya. Hinek stirîn a. Gava xwarin ne diçê gava xwarin êdî nekarin ji qirka xwe bavêjin û nekarin derkevin wilo di qirka wa de dimêne asê. Û ezaben elîm û ezaben elîma û li cem me ezabekî bi êş heye. Fêmû? Ya Muhammed muhletê bide wan. Dev ji vana berda. Li cem me ezabekî bi êş heye. Kengî? Yewme tercuful arz. Wê roja ku wê erd bihejhejê. Roja ku wê erd bihej hejê. Wel cîbalû û çiya jî wê hejin. We kanetil cîbalû kesîba û çiya wê bibine weke girkê qûmê. Yanî ev çiyayê mezin wê weke qûmê jê felişin û mehîla wê êdî biherikin. Ew çiya ewil wê weke girekî qûmê Wê je felişin û peyre mehîla wê biherikin. Ey wilo werê. Înna arsalna îleykum rasûlen. Ey kafirno! Muheqeq me ji we re rasûlek me şiyandiye. Yanî Muhammed, pêxemberê xwe Muhammed me ji we re şiyand. Şahiden aleykum, roja qiyametê wê ser serê we bibe şahid, wê be ya Rabbî min dînê te, kîtaba te min ji wa re teblîx kir. Lê wan îman nanî. Ey kafirno, me ji we re resûlek şiyand, kema erselna îla fîr'ewna resûlen. Bê çawa me bal Firewn re jî me resûlekî xwe şiyandibû yanî Mûsa aleyhîsselam. Bê çawa me ji Fîrewn re me Resûl şiyandibû Mûsa û Harûn. Eynî wilo ey kafirê niha me ji we re jî Resûlek şiyand yanî Muhammed aleyhîsselatu weselam. Feasa Fîrewnu er-Resûl. Lê wî Firewnî bêemriya wî Resûlî kir. Me ji Firewnê got ku ez serokê Misrê me, ez îlahê we me, ez Rebbê we me. Heqê hakimiyet û qanûnçêkirinê ji xwe re digirt. Digot ji min pê ve tu îlahê we nînin. Ez Rebbê we yê herî bilind û mezin im. Firewn dawa îlahtiyê û Rabbîtiyê dikir. Niha jî ê ku dawa îlahtiyê û Rabbîtiyê dikin hene. Mana mana îlah çi ya? Yê ku qanûn û nîzama çêkin. Yê ku emr û fermana ser serê milet çêkin. Kî qanûnekê zidî qanûnê Allah Teala çêkê ew xwe dike îlah. Ew taxût e ji heddê xwe derbas kiriya. Wextê ku însan jî qanûnê wî li xwe qebûl bikin, mana ku wî dikine îlahê xwe, wî dikine Rebbê xwe. Êdî ev Firewnê got ku ez îlah im, ez Rebb im, yanî yonetima Misrê dikire bin kontrola xwe de, dikire bin destê xwe de. Digot bila îlahê Mûsa ji ezmana re bê, ew li îş û karê ezmana mêzenê û digot ez jî îlahê Misrê ma, yanî yonetima Misrê ji min re û yonetima asîmana bila ji Rebbê Mûsa re bê. Yonetima asîmana çi ya? Bike şev, bike ro, bike baran, baranê bişênê, rojê bibê, heyvê bibê û ava îşê azmana ev a. Lê yonetima miletê Misrê digot destê min de ya. Niha jî dewletê dinyayê, partiyê dinyayê ma ne wilo dibêjin. Hemû partî û dewlet ma nabêjin yonetim, hakimiyet, egemenlik qaysiz şarsiz ji milet re. Divê layîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm. Çiqa kesê ku dawa îlahtî û Rabbîtiyê kiriye Allah Teala jê re Resûlek şandiye. Ji Firewn re jî Resûl şiyand. Lê belê wî Firewnî Firewn bêemriya wî Resûlî kir. Êdî me jî me çi kir? Allah Teala dibê feexeznahu exzen webîla. Me bi girtineke dijwar me wî girt. Yanî ezabekî dijwar me bi ser de şiyand. Me çi kir? Ew û eskerê wî, ordiya wî me di behrê de xeniqand. Mana wê çi ye? Çiqa kesê ku dawa îlahtî û Rabbîtiyê bike, çiqa kesê ku Li hember qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêke. Pêxember nema tên. Îdî alim warisê pêxemberan e. Divê ku alim hene cem wa kesan, hene saraya wa kesan, hene cem wa kesê ku qanûn û nîzama çêdikin van partiya, va filana, va bêvana, van urgut û va partî û va dewletê ku xeyrî qanûnê îslamî Yönetimê dikin weke layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmiyê, divê ku alim warisê pêxember ne hene huzûra wana û dawa wa bikine bal la îlahe îllallah ba. Dawa wa bikine bal vê şerîetê, vê qanûnê, vê anayasayê. Lê belê alimê niha dihesênin, ayeta difiroşin, ayeta diveşêrin, sansor dikin, meqes dikin, embargo dêne ser. Vê wala bila ji me nexeydin, menfîet Ser me qut nekin. Eziyet newê serê me, xwe ker dikin. Ayeta difiroşin, ayeta diveşêrin. Mesela wa Allah Teala gotibû weke çi ya? Gotibû weke wî kerê ku barê wa kitêb in. Kerekî ku barê wî kitêb bê. Bê çawa ya? Ev alimê wilo jî ew wilo ne. Bel'em in. Awanê ku ayetê Allah Teala diveşêrin, Allah Teala dibê laneta Allah Teala li wa ye û laneta çiqayê ku lanetê tênin li wa ye. Gelî kafira fekeyfe tetteqûne Hûn ê çilo xwe biparêzin? În kefertum, Heger hûn di dinyayê de hûn bibine kafir, hûn kîtaba me, qanûna me hûn qebûl nekin. Hûn ê çawa xwe biparêzin yewmen ji rojeke wilo ku yec'elul wildane şîben, ku zaroka pîr û kal dike. Roja qiyametê rojeke wilo hengî dijwar û bi tirs a, zarok pîr û kal dibin. Ya hûn ê ey vanê ku hûn dibine kafir li dinyayê. Hûn kîtaba me, qanûna me hûn qebûl nakin, hûn wê li virê diqulbênin. Hûn henek û tinazê xwe bi qanûn û nîzam û şerîeta me dikin. Û hûn li hember qanûnê me hûn qanûn û nîzama hûn derdixin. Ka bêjin, hûn ê çilo xwe biparêzin ji rojeke wilo ku zaroka pîr û kal dike. Zarok ji tirsa wê rojê spî dibin, spî dibin. Es-semâ'u munfatirun bihi. Asîman diqelişê ji wê rojê. Hengî rojeke dijwar e, asîman diqelişê. Kane wa'duhu mef'ûlen. Wa'da Allah Teala tiştê ku Allah Teala soz daye ew ê were cih. Inne hazihi tezkîre. Muheqeq ev Quran evan ayeta we'z û şîret û îbret in. Inne hazihi tezkîre. Muheqeq ev Quran ev ayet ders û îbret û şîret in. Femen şa'a ittexeze îlâ rabbîhî sebîla. Kesê ku bixwaze ew ê bi bal Rabbê xwe ve rêkê vekê. Ê ku bixwaze ew ê rêkê ji xwe re bigirê bi bal Rabbê xwe ve yanî wê îman û baweriyê bi Rabbê xwe bênê û wê jê re îtaat û teslîmiyetê bike. Inna Rabbeke Muheqeq Rabbê te ye'lemu dizanê enneke teqûmu tu radibê edna min suluseyî leylî kêmtir ji du behr ji sê behra di duê şevê we nisfuhu nîvê şevê tu radibê we sulusuhu û sêyeka şevê. Yanî cana Pêxember aleyhissalatu vesselam ji sê behra di du, cana nîvî, cana siya yek radibû. Û we taîfetun mînellezîne me'ek û qismek ji wan mislimanê bi te re ew jî radibûn bi şev li mêj dikirin. Êdî hesabê xwe ji bîr dikin, nizanîbûn ka çiqasî rabûne, çiqasî razana. Malûm e saet tune bû. Zêwin û zêde hal û gubê saet em ê deqe bi deqe, bi saet bi saet hesêb bikin. Êdî hesab û kîtabê xwe hûn ji bîr dikirin. Wallahu yuqeddiru leyle wen nehar. Wallahu yuqeddiru leyle wen nehar. Allah Teala şev û royê teqdîr dike, dijmêrê. Yanî Allah Teala pê zanê. Alime en len tuhsuhu. Allah Teala zanê ku û nikarin vî hesab û kîtabî bijmêrin. Fetaba aleykum îdî Allah Teala barê we sivik kir. Barê we sivik kir. Feqreû naxwe bixwînin ma teyessere minel Qur'anî. Ji Qur'anê tişta ji we re hesan bê hûn çi zanin wê bixwînin. Lewra elîme en seyekûnû minkum merza. Allah Teala zanê ku hinek ji we wê cana nexweş kevin. Ve axerûne yezribûne fil ardî. Hinek ji we wê herin seferê rêwengî yebtexûne min fezlillahî wê bigerin ji rizqê Allah ji camêrî û dane Allah Teala wê ji xwe re ticaretê û karwaniyê bikin. Wa axerûne yuqatilûne fî sebîlillahî û zanê ku hinek ji we wê hene herbê di riya Allah Teala de wê şer bi kafira re bikin. Ê naxwe feqreû ma teyessere minhu bixwênin tişta ku ji we re hesan bê. Allah Teala barê wa sivik kir. Peyra ev limêja şevê bi timamî Allah Teala rakir. Gava ew pênc di şeva Mi'racê de pênc wext limêj ferz bûn. Êdî bi va her pênca re êdî limêja şevê bi timamî Allah Teala nesix kir. Wa eqîmû selata limêja xwe bikin ya ferz. Wa atû zekat zekata xwe bidin. Wa eqrîzullaha qerzan hesenen û deynekî xweşik yanî bi dilxwazî û bi dilxweşî deyna bi Allah Teala re bikin. Yanî çilo miho deyna bi Allah Teala re bikin? Qey îhtiyacîya Allah Teala bi deyna heye? Na. Yanî deynê xweşik bi Allah Teala re bikin. Yanî ji xeynî malê zikatê ê ferz wekî dî jî sedeqa bidin di riya Allah Teala de malê xwe xerc bikin eva weke ku te bi deyn dabê Allah Teala. Wa ma tuqeddimû li enfusikum min xeyrin hûn çi tişta xeyr hûn li pêşiya xwe rêkin axiretê tecîdûhû indallahi huwe xeyren hûn ê bibînin ku li cem Allah Teala bi xêrtir e ji wî tiştê ku we li pey xwe hiştiye. Yanî tişta ku we rê kiriye axiretê li cem Allah çêtir e ji vî malê ku we bi şûn xwe ve hiştî. Malê ku te bi şûn xwe ve hiştî neyê te ye. Ew malê ku bi şûn te ve bimênê ew yê zarwa ye, ê warisa ye. Malê ku te kiribê sedeqa. Ji di cîhad û xizmeta Îslamê de ji bo Allah Teala ha ew ji te re dimînî. Ew ê çêtir bê wa e'zama ecren û wê ucret û xelata wî meztir bê. Westagfirullah îstixfara ji Allah Teala bikin. Yanî daxwaziya efwa gunehê xwe ji Allah Teala bikin. Înnallaha gafûrû rehîm Muheqeq Allah Teala ji bawermenda re yî Gafûr a, ê ku tewbe bike gunehê wî efû dike û Rehîm û ji bawermenda re bi rehm a. Rehmê li bawermenda dike. Belê. Estağfirullahel azîm ve etûbü ileyh. Belê gelê temaşevanan suretê Muzzemmil jî bêdê bi dawî bû bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemê. Yazdehê heyva çila meha yekemîn ji heyva sala 2022 roja sêşemê li gundê Xelîla piştî nimêja mexrebê ev dersa ha ji Qur'ana pîroz suretê Muzzemmîl Allah Teala kire nasîb û qismet me xilas kir. Elhamdulillah. Bimên di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana en elhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.